Dem baş temaşevanên hêja bernameya xwarina malê em li pêşberî we ne. Xwarina me îro çêkirina Meksîkano ye. Meksîkano eynî demê de yanî reng bi rengê wê tune ye lê di ber wê re yek dikarê xwarinek din çêbikê, birinc di ber re çêdibê û yan jî li halê wê tê xwarin jî û dibe lefe jî. Yanî em dikarin bikin lefe lê em ê hîro bikin sandwîç Meksîkano. Ji bo çêkirina Meksîkano sîngê mirîşkê jê re dibe ya ê ferûca. Hes rind divê sîng bê ji ber sîng duhnê wê tune ye. Fe ji bo wê divê em bi sîngê çê bikin. Ji bo çêkirina Meksîkano îsota şîn e, a sor e û ya zer jî yek dikarê têkê lê ê zer peyda nebû û bîvaz e. Û ji xwe garis e, garisê me hazir e kelandiye û kivark e fitir nizanim çi jê re dibêjin. Ji bo biharatê wê jî bîbera reş e û ava îsota ye, bîbera hûr e xwê ye û sîr e. Ji xwe zeyta zeytûna jî yek dikarê bi kar bînê, zeyta adî jî yek dikarê bi kar bînê. Ev in û ji bo çêkirina wê jî em ê di cem re mayonez çêbikin. Em ê hêrû bi xwe çêbikin. Ji xwe em ê hazir naynin, em ê mayonez jî hazir bikin. Ji xwe niha em ê dest pê bikin sîngê hûr bikin, wê bitebilînin û bidin alî şoxlê 20 deqakê. Em ê li bendê bin. Hetanî sîng hinekî tebla xwe bigire em ê dest pê bikin xidra hûr bikin, em ê mayonez çêbikin. Em ê destpêkê xidra hûr bikin, dawiyê dest pê bikin mayonez çê bikin. Ji xwe wextê em mayonez çê bikin, em ê ji we re behsa mayonez jî bikin. Niha em ê dest pê bikin sîngê hûr bikin. Ji xwe hûrkirina sîngê em ê hinekî dirêj wek hûrkirina şawirme em ê hûr bikin. Yanî ne gelkî qalind û ne gelkî tenik. Heger qalind bê hundirê wê naste wê û heger tenik bê hişk dibe em naxwazin hişk bibe. Ji xwe sîng yanî me bi xelê jî şixulê 10 deqa ribik saetê me xist me bi xelê de xel jî dihêlînê ku goşt nerm bimînê. Te ji bo wê me xel jî bi kar anî. Vê çêrmê ahawa ku nav da em ê bidin alê ew ne lazim e. Ji xwe niha hûrkirina sîngê xilas bû, em ê niha dest pê bikin wê bitebilînin. Ava îsota bi qasî kevçîkî ye, em ê wê têkin, kişkî têkin. Û qasî kevçîkî û kevçî nîvik jî bîberê hûr ji ber bîber netûjin. Û kevçîkî xwarinê bîbera reş. Xwe xwayê niha em ê av qas têkin yanî qasî nîv kevçî ji ber xwayê di nav sîra de jî heye. Niha piçikekî zeyta zeytûna em ê lêkin. Yanî qasî qedehekê û em ê wê tev bikin. Ji xwe niha goşt xweşik tebla xwe dît em ê niha wê bidin alî û em ê li bendê bin şixulê ribik saetê 20 deqa heta tebla xwe xweşik bigire. Ev lepik qirêj bûn em ê wan biguherin. Em ê niha goşt têkin hindir kês ji bo xweşik hev bigirê. Em ê wê bidin alî. Ji xwe niha em ê dest pê bikin xidra hûr bikin. Min destpêkê bîvaza hûr bikin. Ji xwe qasî ku me goşt çawa gir hûr kir em ê bîvaza jî wana hûr kin. Em dibêjin qelemkî. A em ê ahwa hûr kin. Û di eynî demê de hûrkirina bîbera jî wek wek bîvaza em ê hûr bikin, em ê gir hûr bikin. Ji xwe îsotê sor dibên bisin ji ber tûj in. Xuya dikê tûj in. Bira kêm bin. Ji xwe niha me xidra hûrkirina wê xilas kir. Em ê niha wê bidin alî, em ê dest pê bikin mayonez çê bikin. Çêkirina mayonez bi nişe û mast jî tê çêkirin û bi yanî spîka hêkê bi wê jî tê çêkirin. Em ê bi nişe û mast çê bikin. Bi qasî du kevçî em ê nişe daynin. Û bi qasî qedehek em ê avê têkin. Yanî çêkirina nişê divê di ava sar de bê hilandin. Eger tu nişe têxê ava germ yekser dibê wek kitle çêdibê. Di ava sar de em ê bihelînin û em ê nişê bikelînin. Em ê hinekî li bendê bin ê sar bibe û dawiyê em dest pê dikin mayonez çêdikin. Ji ber mayonez bi germahî nayê çêkirin divê hinekî bicemidî. Em ê niha têxin qilkê de û em ê daynin ser agir. Li ser agir divê her nişe bê bê tevdan. Yanî geneyê tevdan carek din divê wek kutle. Em ê tev bidin heta dest pê dike dikelê û hinekî tîr dibê. Yanî bi xwe nişê gelkî li ser agir namînê, ev tîrbûna nişê ye. Niha em ê wê bidin alî heta hinekî sar bibe û em dest pê dikin mayonez çêdikin. Ji ber ger sar nebe em nikarin bi kar bînin. Niha em ê li bendê bin heta hinekî sar bibe. Ji xwe niha şixulê 5 deqa em li bendê man heta hinekî nişe sar bû. Em niha dikarin bi kar bînin. Yanî bi qasî du kevçî nişe bû. Bi qasî qedehekê em dikarin mast têkin. Ew li gor daxwaz dimînê ha yek bixwazê mast zêde jî têkê çêdibê yanî. Û ji xwe bi qasî sê sê çar heb sîr in heger mezin bin sisê bisin ew ew jî li gor daxwaz dimînê yanî. Û bi qasî nîv kevçî em ê xweyê têkin. Niha em dikarin devê wê bigirin. Ji xwe em ê zeytê jî bi kar bînin. Zeyta adî em ê bi kar bînin. Lê zeyt hêdî hêdî em pê re bi kar tînin. Yanî wê xelat şexal bê û em ê dest pê bikin zeytê têkin. Jixwe çêkirina meyonez jî çê nabê ille ku tê kefê beradê de hinekî bicemidê û pişt re yenê me re dikarê bi kar bînê. Jixwe em ê niha wê vala bikin û têkin beradê heta ku wextê ku em ê bi kar bînin. Ji xwe niha em ê wê têkin beradê û ji xwe em ê bi sandawîşa re bi kar bînin. Yanî wextê em ê sandawîşa çê bikin em ê wê bi kar bînin. Niha em ê dest pê bikin meksîkano çê bikin. Ji xwe şixulê 20 deqakê çê bû em li benda goşt in. Tebla xwe xweşik hevdu girt. Ji xwe ji bo çêkirina goşt didî me zeyt berê xistibû nav de. Zeyta wê bes e. Ji ber yê Meksîkeno gerek zeyta wê ne gelek bê ji ber wê em dohn nakin nav de. Em ê niha wê deynin ser agir. Ji xwe goştê çê bibe û em ê dest pê bikin bîvaza û baxiratina têkin. Bi xwe çêkirina vê jî divê agirê wê bilind bê ji ber goşt avê derdixê em naxwazin ava xwe derxê. Ji ber wê agirê wê bilind bê ji bo avê dernexe. Şixulê rubik saet niha çêbû goşt li ser agir e. Em ê niha agirê wê kêm bikin û em ê xidra biqedînin niha. Yanî bi qasî kevçîkî zeyta adî em ê têkin. Em ê zeytê daynin ser agir piçikekî germ bibe û em ê dest pê bikin xidra çêkin. Em ê niha dest pê bikin bîvaza têkin destpêkê. Ji xwe biharatê we me giş xistine nav goşta lê piçikek xwayê em nê têkin nav bîvaza ji bo bîvaz tama wê bê xeyrandin yenî. Ji xwe bîvaz ema bi çikekî reng da em ê fitir têkin ji ber fitir ne ê ne ê teze ne ev na hinekî sert in divê berî gişka fitira tê. Niha şixulê di sê deqa çêbû em ê dest pê bikin bîbera şîn têkin ji ber bîbera şîn yanî zû çê nabê a sor beriya a şîn çê dibê. Em ê niha a şîn têkin bila hinikî bimînê û em ê ê sor têkin. Em ê niha dest pê bikin a sor jî têkin. Yanî ji xwe ev xidirê wê divê gelkî li ser agir nemînê ji bo rengê wê neyê guhartin û yanî ji bo xuya bike di nav xwarinê de. Bi xwe niha wê di nav goşt de jî hindekî çêbibe. Bes me xwest em başqa tevlî hevdi bikin ji ber goşt çêbûye. Yani ti jê re nemaye. Em ê niha agirê vê xidre vemirînin û vala nav goşt. Û ji ber ku garis hazir e û kelandî ye herî dawî em ê garis têkin. Ji xwe niha me xidre jî xist nav goşta. Şixulê di sê deqa di nav hevdu de bimînê û xweşik tebla hevdu bistînê. Em ê agirê wê vemrînin lê em nikarin aka bikin lefe ji ber germ e. Em ê hinekî li bendê bin heta sar bibe û piştre em ê bikin sandwich. Ji xwe niha xidra û goşt xweşik tebla xwe dît. Em ê agir vemrînin. Û em ê wê vala bikin. Me got em ê li bendê bin heta hinekî sar bibe, divê em vala bikin ku sar bibe. Ji xwe niha meksekeno hazir e lê em ê li bendê bin heta hinekî sar bibe û em ê bikin Sandwich. Ji xwe niha şixulê pênc deqa çêbû em li bendê man. Niha hinekî sar bûye em ê dest pê bikin lefa çêbikin. Lefa em ê bi semûna çêbikin. Me semûn hazir kirine. Em ê semûna werê vekin. Ji xwe destpêkê em ê meyonêz daynin, meyonêza ku me hazir kiribû. Û penêrê qişqewan em ê daynin destpêkê. Yanî ji xwe penêr bi bi kevçî naketî de. çêbikin û piştre em ê têkin şewayê. Yanî ev xwarin rastî piranî yanî aliyê me yî Kurda gelek çênakin. Lê ev xwarin gelkî xweş e û yanî hatî belavkirin li dinyayê û alemê. Bes em yanî ji destpêkê de jî me got di ber vê xwarinê re jî birin jî tê çêkirin û li halê xwe jî me re dikarê meselan bixwe û yek dikarê bikê sandwîçî. Rastî ev xwarin taybet li metaema jî tê çêkirin heger li nav me kurda jî bê çêkirin. Yanî ji xwe xeleka me yî bernameyê me dixwest cûr bi cûr bê. Mesela ne ne xwarinê me tenê kurda bin ne ê yanî ne tenê ê herêmekê bin. Me dixwest ê her herêmê em çêbikin. Fe ji bo wê me îro ev çêkir. Ji xwe niha ev cakê bise em ê wan bişewînin. Ji xwe niha me lefe jî bi dawî kirin ev a dawî ye. Lê beriya em vê çêdikin divê em ê ku em dişewînin em lê binerin. Ji xwe ewna hazir in em ê wan dayînin alî ji bo em ê din dayînin. Ji xwe niha xwarina me hazir û amade bû. Ji bo xwarina vê xwarinê jî yekî ku bixwaze dimsê hinara yek dikarê bi kar bînê. Ev ev ya li gor daxwaz e ha yanî ne ne derûrî ye bes ê ku bixwaze dikarê bi kar bînê. Ji bo xwarina vê xwarinê jî ji xwe me di ber re dew hazir kiribû. Û efiyet û nûşîncan be heya xelekekî din bimînin di xêr û xweşiyê de.